Dayê merheba em dikarin te nas bikin? Baş serçava ez gurî. Navê te bi xêr? Navê min Xoxê. Dayika Xoxê. Ka ji me re behsa gundê Ernebatê bike. Çi bîjin e dayika Xoxê niza çi bîjin. Çima yanî çi xweşiyê vî gundî hene? Li vî gundî kî heye? Me nexweş in û rêbarê me nexweş in û hema ma vê çi gidî bîjin. Wê demê em ji serî ve dest pê bikin. Em ji doh dest pê bikin. Doh li vir berf hat. Belê. Ji bo berfê dikarî ji me re çi bibêjî? Xwedê berf hat û ser de bî qeşa û rêbarê me naşixulin û avê me nederket û ma vê dî çi bîjî. Rê jî girtî ne hîna gelek ji wan girtî ne wê kengê rê vebin. Xwedê bêje ka heta rehmê bê û heta vekin û ka ma dî çi bîjî ez gorî. Dema rê wisa tê girtin ji bo we çi astengî derdikevin pêş? Xwedê ma ne pî bîreya pî tiştê welî paqij ke heta heywan bikare av gêva xwe û Û kepçekî dergê bê paqij kirin û heta rê bişixulin. Û li vir heywana jî xwedî dikin ne wisa? Wela em heywana jî xwedî dikin. Erê niha rê hatiye girtin derdor tev girtiye ew heywan dernakevin derva çawa dikin? Ew heywan jî nadekeve û em pîte dikin û mal de em sêdan pîte dikin û em avê wan dîgê û em cihê wan tavêjî. Niha li herêma Cizîrê havîn pir germ in. Zivistan dema wisa dicemidin sar derbas dibin hûn çi hîs dikin? Xwedê em ber va qilîmê heyî em nika derkevî germ e. Na na ji bo zivistanê dibêjim yanî ewqas germ havîna tê jiyandin li vir. Piştî wê zivistan sarbûn xweşê we naçe? Xwedê me çêtir em hiş havînê dikî. Melî me wela ez heta niho xweş bî ve du sal sê sal bî me berm nedîtî xweş bî. Lê wela ew ey sal rehma Xwedê beref hat. Erê ê baş e ew zaroka piçûk çi ye we kam wê jî nas bikin? Ew zaroka piçûk jî neviya min e ya keçi ye. Navê wê çi ye? Navê wê Nazdar e. Nazdar, Nazdar merheba. Tu çawa nî? Na Nazdar li mîkrofonê dide şerm kir naxwaze baxve. Ê baş e dayê em spas dikin bi xatirî te. Silame ser çava. Sağ olun spas sağ olun. Apo merheba em dikarin te nas bikin? Serê me navê min Yusuf e Yusuf Tokpınar. Abe Yusuf niha sermaye qederek sermaye jî em li derva ne ez bawer im tu jî bi derî re mijûl bûyî tu nikaribûyî vekî ez gihîştim hewara te. Ve rehmetli babê hûn gihayê min me derî vekir. Niha me çi bikin? Piştî ku me derî vekir em ê çi bikin? Ma me me derî vekî vê cihekê ji me bimê vê berfê derê malê pişê paqişin avêjin pişê zor em zorê dikişînin. Ê wele yanî ev qas berfa vira dema em lê binêrin îro îro ez bawer im em nikarin biqedînin. Belê ne îro ez bawer nakim hemî bê bê qedandin yanî paqij bibe. Lê Xwedê mezin e îşela îro pî de dinya vê cihê xweş bibe. Li vê li vê herêma Cizîra Botan zivistan her sal wisa hişk derbas nabe. Yala îsal yanî tê bîrem texmîna min belkî 50 sal heye salî dî vî wextî de berf holî zêde hatiye. Yanî ev qas zêde ne wisa? Ev qas zêde. Nexwe vê minteqê çi qas hat jî nema çû. Lê îsal eynî wê wê tarîxê dîsa welê maye. Apê Yusuf ez tiştekî ji te re bibêjim li gor rewşa hewayê sibê jî berf tê ez bim ewqas xwe nebedilîne îro bila di navbera me de bimîne ji maliya re jî nebêje. Ez benî me ne tişta Xwedê emir bikî şikê ji Xwedê re xweş e. Yani îro wiha xwe bibedilînî sibê dîsa were nabe ha. Wele manî me ez îro biavîjim siba dîsa bigî ez tîra belkî îro siba nekim. Ê baş e ka ji me re behsa gundê Ernebatê bike. Kî li vî gundî heye çend mal hene? Benî dûrê 103 mal heye belkî zêdetir e jî. Xwedî duruma gundê me piçkê kuranê me nexweş e, riya me nexweş e, cada me nexweş e, çê nekiriye, ne ê qelevizyonê heye, ne tiştekî heye, halê me zaf nexweş e, perîşan. Lê gundê we jî li ser rêya Cizîrê û Nisêbînê ye, ji rê jî ne dûr e, çima ewqas bêxwedî maye? Belkî va rê de jî dest dawî nehatiye çêkirin, nehatiye asfaltkirin. Em nizane xetayê me neyî çi ye. Wele divê hûn jî hinekî li ser bisekinin yanî ev ciyên pêwendîdar agahdar bikin hinekî zextê li ser wan pêk bînin. Belê. Xwedî gerek muxtar in tedî gunda de muxtar in. Eger muxtarî nepirse ji xwe guhê xwe nade kesên me yê vêdî. Qasa din mixtar ber çavê me ket, kepçe dabû pêşiya xwe rê paqij dikirin. Belê, rast bî duhî kepçeyeke anî, anî va da geran tîne dosa kepçeya li vê dere bî ama tu paqijkirî ne çênebî. Baş e. Ez pirseka dî, em dev ji berfê berdin, tişteka din bipirsin. Ti ji jiyînkirina gundê Ernebatê qayîl î? Xwedê baş e, normal e yanî. Normal derbas be, şikir ji Xwedê re. Erê, xweş e, yan bi şeklekî dimeşe tu dibêjî. Şeklekî dimeşe. Dayê merheba, em dikarin te nas bikin? Ser çava, Xwedê şeva radî be. Hûn xîr û silamet hatî vî gundî. Sax bî, navê te bi xêr? Berfê. Dayika Berfê. Em hatin te bawer ke çêlek êm dida wan. Ka pêşî jî behsa wan bike ji me re. Ey wala me me rêxa wa avêt û min cihê wa malişt û min ka da dawî û min ez çû kayê û ez çû avê û mane gîre halê me kurda tunan. Erê. Halê me tunan. Wele zehmetî hene. Zehmetî hene lê xweşiyê vî alî jî bi te hene. Na wala xweşî. Ne xweş e tu dibêjî ev kar. Ev dere ne xweş e. Wala baş e, xweş e jî. Xweş e. Hem xweş e hem nexweş e. Erê. Çi nexweş e? Holî em şixul ser milê me pîregan e. Ji ser milê me pîregan e. Çima zilam çima xwe nadine vî karî? Nikare, nikare. Ya dema tê xwarina goştê van çêlekan pêşî ew dibezin. Ey wela ew dibezin û şîrê xwe dixwin û em çû bajêr peratînî ji war. Em em li vê de rexneyê xwe baş li wa bikin. Xwedê hûriye em çi bikin? Erê. Dayê niha çêlekê we bawer ke ne ne heman ew kin jî cûreyê wan ne yek e. Na li te jî vê govê dî. Çawa min fêm nekir? Min got hevê her te jî zehf. He bawer ke ne te min fêm kir ne min te fêm kir. Ne ev tenê yî tu dibîjî çi? Erê ev çêlek navê wê çi ye? Ev ya Holenda ye. Ya Holenda. Ev ya sîmesta. Û yên dî wê malê berjigê. Ew çi ne? Ew yê berjigê yê ji derveyî. Yê ji derve ne. Ev jî. Çi çûlê. Ew ê ne çi çûlê. Ev ê vê dê de mal de yî. Erê. Tu rojê çend cara êm didî wan? Xwedê sê car çar car diwa. Ew qas birçî dibin? Ew têr naxwe têr naxwe. Hûn çawa pê re digihên? Xwedê ku te giye. Hema we bizane vê sibe heta nuha neçûye mal de. Ez pirsek alî ji te bikim. Xwedîkirina çêleka zehmet an xwedîkirina zilama zehmet e? Her du jê du xan. Hele hele ev bersiveka pir baş bû. Her du ji xwe caz selama ji min re nemîje. Ê hazir me te girtiye kes ji me nabîne em nav hev de biaxivin ka hinekî bavêje zilama. Zilam kirina îcar îcar nika tu bike nika tu îşî bike ille ser milê pîregane mayê ça çêbe. Ha Xwedê were. Wele rast e yanî keda keda we pir pîroz e lê nayê dîtin. Erê. Erê Xwedê. Erê wele. Niha wekî wekî din tu çi dikî? Li mal tu çi dikî? Jiyana te çawa derbas dibe? Xwedê jiyana min el çi mal û û ez nimîja xwe dikim û ez qewî dî şixulê mal de nake mal de heyî şixul bike. Pîreg pîreg bîkê min ê mal de şixul dike lê ha ez li nêv de wîrdeyî. Roj ji bo te saet çenda dest pê dike? Saet çenda şiyar dibî? Wî xwedayî saet û nîv mînî soyê re etê nêv de. Saet û nîv mînî soyê re hî melî bay nedayî ez çi ez pîtê wal dimê ez şiyê xwe dibi germ dikî hî fecê ve nedayî hî mele bay nedayî. Lê bi kêr tên qene? Yanî ev qas tu tehb didî, emek didî bi kêr tê, hêja ye? Heqê xwe dertêxe. Heqê xwe dertêxe baş e. Yanî çavê meriv di wî alî de li paş namîne em dikarin bibêjin. Erê ema çi bi yê mofi xwe mo nabîje zelama ka pere hema yê perê mo heye. Ê baş e apo çi dike? Tu nake tu îşî nake. Diçe Cizîrê û tê. Erê naçe Cizîrê jî. Ê nexwe çi dike di mal de ye? Di mal de e mizgeftê de le mizgeftê. Ê bila êvara jî li mizgeftê be? Ê wala le mizgeftê ye Xwedê le mizgeftê ye nimîja xwe dike û û nika tu îşî bikî pişta wî tişî ew ê jî kurgê min e. Şîr dixwe, goşt dixwe. Erê e. Deka vêca bes her henî diyar henî. Ê baş e ê apo me nehesiya ye merin. Vêca bes. Ê baş e dayê em spas dikin bi xatirî te. Xwedê ji te radî be Xwedê îmanê bi te. Îşê me halê me yê kurda ser milê me pîregan e. Kulanê me, derê me nexweş. Ê baş e spas hadê bi xatirî te. Sağ bî. Rojekî xortek ku li gund dijî zanîngeh qezenc kiriye. Li zanîngehê beşa felsefê qezenc kiriye. Diçe çar sal zanîngeh dixwîne û şûnde vedigere. Tê cem bavê xwe, jê re dibêje bavo ger ez çend salek din bixwînim ez ê di vê beşê de bibim bijîşk yanî bibim doktor. Bav jî jê re dibêje kurê min ev qas sal te ked daye, here çend salê din jî bixwîne û bibe bijîşk. Lawik diçe zanîngehê çend sala dixwîne û weke bijîşk an jî doktor vedigere gund. Piştî vegerayî di gund de tê bihîstin. Derdor û cîran têne civatê. Êvarê di civatê de kalemêrek cê dipirse dibe xwarzî nava min pir dêşe gelo ji çi ye? Lawik dibêje apo ez doxtorê mejî me ez jê fehm nakim. Kes dey nake civat dipeşkile. Şeva din dîsa hinek mêvanê din hatine di civatê de dayikek jê dipirse dibêje lawê min Serê min pir dêşe, gelo ji çi ye? Xort dibêje, Dayê, ez doxtorê mejî me, ez ji serî fehm nakim. Civat dîsa bêdeng li vê rewşê temaşe dike. Piştî civat bela dibe, bav gazî kurê xwe dike û jê re dibêje, Dibêje lawê min, ez çend roj e dinêrim kî çi ji te pirs dike tu dibêjî ez nizanim, tu doxtorê çi yî nexwe? Lawik jî li bavê xwe difetile û dibêje, Dibêje bavo, Lê binêre, ew kursî li ser xaliyê ye ne wisa? Bav dibêje erê kurê min. Dibêje xalî jî li ser erdê ye ne wisa? Bav dibêje erê kurê min. Dibêje wê demê em dikarin bibêjin ku kursî li ser erdê ye. Bav dibêje xwendina te, dixtoriya te ev e? Kurik dibêje erê bavo doxtoriya min li ser felsefê ye, ez doxtorê felsefê me. Bav jî dibêje ka bise ez ji te re meseleyekî bibêjim. Dibêje bibêje bavo. Dibêje mirîşka me heta êvarê nikulê di nava gû de ye ne wisa? Dibêje erê bavo. Dibêje lê tu jî mirîşkê dixwî ne wisa? Dibêje erê bavo. Dibêje wê demê em dikarin bibêjin tu gû dixwî kurê min. Kurik matmayî li bavê xwe dinêre. Navê te bi xêr? Navê min Hecî Mihemed. Apê Hecî Mihemed. Ka ji me re behsa Ernebatê bike. Tu çiqas sal e li Ernebatê yî? Ez 56 sal e li Ernebatê. 56. Tu çend sal î? Ez pêncî û ez 76 im. 76. Yanî di 20 saliya xwe de tu hatî vî gundî. Saliya xwe de sed me bir. Erê. Ê baş e. Ernebat gundekî çawa ye bi te? Ernebat baş e Xwedê hewlî. Xwe xweş e Xwedê ava. Çi xweşiyê wên hene? Xweşiyê wê te ziraeta me heye û erdê me heye û kul û eşyayê me heye. Hemdê Xwedê cihê me xweş e û. Erê. Tu di vî gundî de çi karî dikî? Tu bi çi ve mijûl dibî? Wextê xwe çawa derbas dikî? Xwedê em ziraetçî ne. Em ziraetçî ne. Hûn çi diçînin? Em gênim çênin, em cê çênin, em nîska çênin, em nehka çênin, em tişta ziraetê em çênin, hemû tiştî em çênin. Di vî karî de zarok hene yê alîkariyê didine te? Erê hene zehf elhemdê Xwedê şükür. Erê tu jî li ser serê wan î? Erê. Erê baş e. Lê qasa din berf te paqij dikir? Erê ne ez hatim zarok çûm bela bûn ez min ji ev ke bek ev ne alîkî. Erê alîkarî hewce be ez jî xebatkarekî baş im ma ne xirab im. Xwedê hewz te be ser çavê min Xwedê ma te kamil kê Xwedê zaroka bihêlê. Sax bî. Apê Hecî niha ez pirseka dî ji te bikim. Di vî 56 salê ku tu li vî gundî de tişta xweş herî xweş ku tê bîra te çi ye? Tişta bê bîra min xweş Xwedê bidê min ew xweş e. Xwedê bidê ho ew xweş e. Tişteka ku Xwedê dayî û xweş heye ku tê bîra te. Erê wela hemdê Xwedê, Xwedê zaro dane me, Xwedê kur dane me, keç dane me, mal daye me, îman Xwedê daye me. Hemdê Xwedê em rojî mêjê xwe digire misilman in ji umeta Muhammed in. Hemdê Xwedê şikirê Xwedê hemû jî tişta Xwedê me re kî ji me û bavê me zêde ye. Erê baş e. Têkiliya te û Cizîrê çawa ye? Baş e elhemdê Xwedê. Tu diçî û têyî? A xweş çin û tê. Erê ji bo çi diçî? Em çin û zira îşê me hebe em çin Ihtacî kemalê filan em bê çin. Ê baş e. Gotineka dî tu ji me re bibêjî heye? No. Na re tiştî. Baş e nexwe ez bibêjim sibê berf were zêde xwe newestîne îro. Nem xwe nestin zarok bila babijin zarok. Erê ez ji wê dibêjim. Baş e bi xatirî te. Ka rûnên cema çakî filan. Ka bisekinin bisekinin bise bise bisekinin em navberekî bidin. Bi sisêya bi sisêya yek şer berdewam dike temaşevanên hêja niha em jî di navberê de ne. Berê welehî ew ew yek kes jî baş bi ber xwe dide temaşevanên hêja em jî niha di navberê de mane baş em difilitin qene. Niha niha di derbê din jî xwarin. Niha di derbê din jî xwarin. Welehî Bawer ke Bawer ke temaşevan hêja ku meriv ji Ernebatê be dikare şerekî baş jî bike. Em wêya niha dibînin. Niha çeper jî guherîne. Bûye dido bi dido şerê me dido bi dido dest pê dike. Kesek ji aliyê din derbasî aliyê din bû. Belê belê aliyê ku sê kes bûn Aliyê ku sê kes bûn niha hêdî hêdî berxwedêriya wa kêm dibe li min jî xistin li min jî xistin. Ez bawer im divê ez jî tevlî vî şerî bibim. Belê temaşevanên hêja wekî qasa di we jî dît li vira şerekî bi berfê dest pê kiribû. Sê kes ev her sê kesên li kêleka min diçûne kesê din. Lê dîsa jî bi ser neketin û wî kesî zêdetir bi ser van hevala ve diçû. Ev heval pir tûj li min dinêre wek ku ne wisa ye. Dibêje tu jî dibêje min tu jî xayîntiyê dikî. Niha niha piştî ku wî wî kesê tenê pir ber xwe da Ev heval jî çepera xwe guherand û çû. Min cihê derbê serê wî. Min cihê derbê serê wî. Çû aliyê din derbasî aliyên wan ba bû lê dîsa jî lê dîsa jî ji encamê nefiltî gelek derbên giran xwarin ji niha serê wî jî diyar e. Kumê wî bidî kumê wî. Vêga em ê ji wan pirs bikin bê ka mesele çi ye û çima wisa bû. Niha em ê pêşî ji vî hevalî dest pê bikin. Ka ji me re behs bike li vir çi diqewime. Abê em hatine mêvandarî. Em hatin mêvanî wî û eşû me da em haş xwe neyê berfê davêje me. Hem hatin mêvaniyê hem jî li we xist. Erê heqî heqî wî çi vêca? Ne min kire nêv berfê de mistire ha jî min bi serî wî de jî kir ber xwe neket. Ev camê jî ser re hat me derbar serê wî jî ketî derbar serê wî jî ketî. Tu ji bo vê rewşê çi dibêjî? Avê mala ew her du her du danîne hevdu ez çûm ez ketime nêv de Min got min got belkî senekanê lê bidim. Yanî di nîvê pevçûnê de te te alî guheran. Çima tu derbasî aliyê din bû? Ya keyf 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 çin. Ji bo ji bo keyfê. Yo keyf çin. Aliyê din dibêje xayîntî ye. Te jî te te pişî çavê xwe dî piş min ve hat deynî min. Te nedî. Lê we çend heb danî min jî yanî ew jî heye. Kam derbas dayê min. Dayê tu ji bo vê rewşê çi dibêjî? Em mêvanê wî bûn. Ji nama min têşe me hat ser gilê de. Xayîntî li me kir, şû me ve derba kuştinê avêtiyê de. Yanî temaşevanên hêja em dikarin bêjin ku îxanet li mêvana hatiye kirin. Bi xafiltî hate me derba kuştinê bav jî kevir ne bi berfê danî me. Erê niha niha temaşevanên hêja tiştek din jî heye ev heval ev heval ji Nisêbînê hatiye got bername di kîjan televîzyonê de tê weşandin me nav got di vê de tê weşandin got lê ez ji Nisêbînê hatime Ew televizyon li Snêbînê jî dikişîne. Temaşevanên hêja ji pişt ji pişt ve piştgirî hat ji bo zaroka divê divê em zû birevin. Oh yek li devê min jî ket niha. Welehî em em di dorpêç. Oy. Şahane şahane havalar oluyor. Beş kar tanesi geliyor. Tamam bese bese. Temaşevanên hêja qasa din em lîstokek berfê leyîstin wekî we jî dît. Em bi çar û şeş dest pê kirin. Aliyê min çar kes bûn, aliyê wan şeş kes bûn. Di destpêkê de me çend heb avêtin wan, me baş jî li wan xist, lê me hew dît ji pişt qemerayê ve, bi qasî deh kesan zêdetir ji xwe li pişt min in, êrişî me kirin û dîsa wekî we dît min di berfê de hiştin. Herî dawî me jî ji neçarî agirbest îlan kir, wekî hûn dibînin niha em li hev kom bûne û em ê peyamekî bidin we ku vaye em li hev hatine. Niha jî em ê bi wan re sohbet bikin, em ê ji çend deka çend pirsa bipirsin û dawî vê lîstoka xwe bînin. Na ez ê pirsekî ji we bikim. Kî bizanibe bila destê xwe rake. An jî kî bixwaze bersiv bide. Erê. Heywana ku hûn herî zêde jê hez dikin kîjan e? Kî yê bibêje? Ez. Tavşan. Kurdî çi ye? Kêvroşk. Kêvroşk. Baş e. Tu ji goştê kêvroşkê jî hez dikî? No. Çima? Nexweş e. Ji ber ku tu jê hez dikî nexweş e an ji ber ku nexweş e nexweş e? Nexweş e nexweş e. Te qet xwariye? No. Ê te nexwariye çawa dizanî nexweş e? Ê ma min çawa kuşte heyvana xwe? Ê baş e. Bes e. Pas. Na yek bes e. Niha başqe kî bersiv bide wekî din? Heywana herî zêde hûn jê hez dikin kîjan e? Yani hûn hez kîjan e? Bêje. Çêlek. Dengê çêlekê çawa ye? Mö. Deng nehat min dîsa bibêje. Mö. Te pir te pir nazik dibêjî çêlek ewqas nazik nabêje mö.